Belê temaşevanên hêja Tirkiye ber bi hilbijartinan ve diçe her dema ku hilbijartin di rewşê di rewşa welatên cîran ên Herêma Kurdistanê de rû didin bûyerên wiha li Herêma Kurdistanê niha li Rojavayê Kurdistanê jî rû didin. Mêvanê min li stûdyoya Kurdistan 24 şarezayê karûbarê Tirkiye Mustafa Şefîq e. Bi xêr hatî kekê Mustafa. Gelek spas. Kek Mustafa niha şerê PKK û Tirkiye Bakurê Kurdistanê Tirkiye bide aliyekî bandorê wê herî zêde li Herêma Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê dibe. Eger a wê çi çi ye jî çawa dinirxînî? Belê silav û rêz ji temaşevanan re. Eger em dîqet bikin ez bêjim ev van êrişan e û ev pêla şer e ku niha rû li mentiqê kiriye bi giştî em du êla de ez bêjim em divê lê binêrîn. Yek bi rastî ve çend sal in şerê Ûkrayna Rûsya de şerê Azerbaycan û Ermenistanê de şerên ku berî niha li Rojavayê Kurdistanê êrişên Efrînê û Serêkaniyê de çêbûy. Yanî derbaskirineke mafên mirova, pêşêlkirineke mafên mirova, nenasîna qanûnên şer, qanûnên medenî yên însanî evana hemî em dibînin pêlekî xirab yan bilindbûnekî yanî tundûtîjiya li dijî mafên mirov em li van mentiqa dibînîn. Li Tirkiye û li van welatên derdorê me jî bi daxewa, bi daxewa ku em bêjîn zor zor mixabin her carê ku bûyerek çêdibe, nêzîkî hilbijartinan dibe yan jî milmilaneyên navxweyên va welatan di navberan hêzên desthilatdar, partiyên desthilatdar de çêdibe, em dibînîn ku hevrikiyek li ser kî zêdetir dijminatiya Kurda bike. Kî zêdetir dijminatiyê tûj bike, nakokiya tûj bike li hember Kurda, pêlekî bi vî rengî nejadperestî, kevneperestî di van welatan de em dibînîn. Li Tirkiye de jî mixabin evaya beşeke beşeke ji vê ye. Dibe ku gelek bahane ji vê ya re hebin. Em şerê mabeyna hêzên çekdar em tiştek jê re nabêjîn. Pkk hêzekî çekdar e, Tirkiye hêze dewleteke çekdarê wê ye, quwetên wê çekdar hene, şerekî di navbera wan de ne. Lê ji aliyê din de jî ji salên dirêj de qanûnekî heye ku dibêjinê qanûna mirovî ya navdewletî ku mafê wê parastina mirovan di wê derê de diparêze. Yanî sahên ku şer tê de hene, sahên ku milmilanê û nakokî di navbera hêzan de hene, sahekî taybet wê derê de heye, li gor hemî mafan, li gor hemî urfan, li gor hemî yasayan divên xelkên sivîl û medenî ji van bên parastin. Lê bi taybetî jî ez niha di sosyal medya Tirkiye jî dişopînim, bedaxewe yanî gelek kesên akademî, gelek kesên ku heta di mecalên sivîl de kar dikin ez lê dinêrim wisa sloganên Nejadperestiyê, sloganên dijî kurdayetiyê, sloganên ku yanî me di berê salê diktatoriyên mentiqê de jî Sedam Huseyîn û Enfal û vana jî me nedîtibûn, em dibînîn sloganên bi vî şiklî de davêjin. Ji bo vê ez dibêjim ku pêwîst e em du aliya di li vê meselê binêrin. Aliyekî wê rast e zemînekî şer di mentiqê de heye, milmilaneyekî di mentiqê de heye ku her kes bêyî çavdêrîkirina mafên mirova û xelkê sivîl vî şerî dimeşîne. Lê aliyekî wê dî jî hene pêlekî nejadperestî û tundroyê li dijî Kurda di wê derê de pêş dikeve. Divê em her du alî. Mustafa nuha li Tirkiye taybetî di raya giştî ya Kurd de jî yanî munaqeşeyekî wisa jî heye. Wekî te kerem kirî yanî proseyekî hilbijartinê li Tirkiye heye. Tê gotin peywendiyek di navbeyna AK Partî û Dem Partî de ya ku birêve diçe jî heye. Ku sedema vê bilindkirina krîzê têkdana peywendiyekî di navbeyna ez ji te re bêjim desthilat, taybetî AK Partî û Dem Partî û Kurdan e de jî. Tu çawa dinirxînî? Weke hûn jî dizanin yanî di van heft heşt sal yan deh salên derbas bûyî de Partiya Dad û Geşepêdan, AK Partî, ji zêdetir di hilbijartinan de giraniya xwe da ser dengên balên nejadperist yan ên neteweperist di nav Tirkiyê de, bi taybetî MHP. Her car berî hilbijartinan Em lê dinêrin ku ev gotin tê gotin yan ev bangeşe tê kirin ku. MHP bi partiyên Kurda re yan ew partiyên ku nûneratiya Kurda dikin li Bakurê Kurdistanê nêzîkbûnek çêdikbe. Lê bielesef heta niha me nedît ku ev îtîfaq yan ev li hev nêzîkbûne bigihe encamekî. Her tim em lê dinêrin ku çend lîstikek yan çend ewek di navberê de çêdibin û ev jê hevdûrketin çêdibî careke dî yê ku bi desthilatê li Tirkiye bimeşînin partiya MHP û partiya AK Partî di vê derê de dimeşe. Ez Niha jî ew gotine hebûn berî çend mehên derbasbûyî de heta carê me gudarî wê jî kir ku heta pîçekî ji hev dûr ketin di navbera Partiya Neteweperista Turk, MHP, û Partiya Desthilatdar AK Partî de çêbûye. Sedemê wê jî wisa nîşan didan ku nêzîkbûnek navbera partiya ku niha li Bakurê Kurdistan dem Partî û AK Partiyê de li hev nêzîkbûnek heye. Lê mixabin ev êrişên dawiyê ê pkk ji bo ser hêzên ewan pêlekî dî ê nejadperestiyê ê Bilind. neteweperestiyê di Tirkiyê de ew kir ku dixwazin hemî aliyên ku dixwazin ji Kurdan nêzîk bibin di bin fişarekê de, di bin wekî dibêjin baskekî tund de bêlin û Tirkiye nikaribe Mustefa niha gelek nêzîk bûn balkêş e. çêbe. Niha li Tirkiyê munaqeşeyek heye. Di parlamentoya Tirkiyê de partiyên siyasî yê Tirk jî vê yekê dibêjin. Dibêjin mesele pkk li ew weke bi gotina wan dibêjin li bakurê Iraqê çi dike mebest Herêma Kurdistanê. Yanî Tirkiye û pkk bi xwe bi lihevhatineke her du aliyan di proseya çareseriya aştiyane de bi rêkeftinê xelkên xwe gerîleyên xwe ji wê derê bi korîdorê derbas kirin anîna Herêma Kurdistanê. Yanî niha ev hinceta ku hebûna pkk li Başûrê Kurdistanê û hebûna pkk li Rojavayê Kurdistanê êrîşên ku têne kirin. Nirxandina te li ser wê bigirim. Yanî van êrişana bi rastî çi ewa wan ez nabînim. Yanî rast e heta niha ev şerên ku çêdibin dibine behane ji bo vêna. Lê ew şiklê êrişê ku em dibînin ser van dera dibin li ser bingehê pkk çênabin. Li ser çekdarên pkk çênabin. Li ser nexweşxaneyekî medenî ye çêdibe. Li ser xelkê sivîlê çêdibe. Li ser armancên aboriyên ku li wê derê xelkî, jiyana xelkî pê ve girêdaye. Li ser elektrîkê û avê çêdibin. Yanî ev du tiştên ku li gor yasaya navdewletî wek me got, du tiştên ji hev cuda ne dibên li hemî dinyayê jî dibên ji hev cuda kirin. Li gor protokola Cinêv salên 1949ê hemî maddên wê li ser wê terkîz terkîz dike. Piştî wê ne hemî ew îtîfaqatên navdewletî yê ku çêbûne terkîz ser wê dike. Eger şer bibe jî di nav hêzên çekdar de çêdibe. Divê ku xelkê sivîl, xelkê ku yanî ne di nava şer de ye, ne di nava wê de ji vê bê dûrgirtin. Lê em dibînin ku armanc hindekî tê guhertin. Û weke we jî got, behane çêkirin ji vê re aliyekî meselê ye, divê ew aliyê ku behane çêdike hesab ser wê jî bê kirin û xelk li hember wê jî helwêst hebe, lê aliyekî dinê jî heye ku van behanane bi rengê xirab li dijî xelkê sivîl û xelkê kurd ew dike, yanî cîbicî dike bi kar. Belê. Gelek spas bo te kekê Mistefa Şevîq, şarezayê karobarê Tirkiye ku stûdyo tu mêvanê me. Ez spasê we dikim.